Temaşevanê jayê dî careke din Hewlêrê trafîkeke dîplomasiya herêmî ya bi bandor bi xwe ve dît. Helbet civîna her du wezîrên derve û wezîrê enerjiya Tirkiyê digel serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî û girîngiya vê civînê helbet tewqîta vê civînê. Hûn dizanin bo demê pênc mehan henardeya navta Herêma Kurdistanê bo Tirkiye hatiye ragetin ji bilî rewşa emniya deverên sinorî. Rênas Cano ew mamostayê zanîngehê ye û haydarî vê rewşê ye. Ew li Duhokê digel me ye. Kak Rênas dema te baş be. Êdî civîna Wezîrê Derve yê Tirkiyê ku hevdem Wezîrê Enerjiya Tirkiyê jî. Tu dizanî di nava hemû kabînan de hindek wezaret hene dibêjinê wezaretên siyadî, wezaretên bi bandor ev her du wezîrên bi bandor ên Tirkiyê peywendîdar bi komeke babet û pirsan ve ku digel Herêma Kurdistanê hene civîna wan bi hev re digel Serekwezîrên Kurdistanê û di vê tewqîtê de gelo tu çawa texmîn dikey? Belê, navroja te bi xêr, hekarên hêlî, silav bi te û hemî bînerên Kurdistan 24. Min divêtin ez bi şêweyekê dî dest pê bikim. Niha em mêvandariya kesayetiyekê dikin bi navê Hakan yan Heqan Fîdan ku kesayetiyeke di reçelik de eşîreta Hesinya ya Kurdan e. Li derdorê Wanê û nûke jî pozîşinek yan postekê herî giring ku wezîrê dervê welatê Tirkiyê ye wergirtiye. Ev kesayetiye zêdetir ji 20 salan e stêrawî di nava siyaseta Tirkiyê de geş bûy. Wekû kesekê gelek karîger di qonaxên cuda cuda de bi taybet jî nêzîkî û têkeliya wî digel Berêz Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê wekiriye ku roj bi rojê rolên giringtir û muhîmtir bi vê kesayetiyê bihêne bexşîn û bihêne dan. Li jiyê xwe yê 55 saliyê ye lê ewa ku wî pêşkêşî Tirkiyê kirî renge jiyê wî yan ji emrê wî zêdetir û mezintir bîtin gelek pozîşinên hestiyarên wekû Serokatiya Intelligence yan Mîta Tirkiya wergirtiye û nûke jî em dibînîn rolê wezîrê derve digerîtin. Her ji aliyê diplomasî ve, her ji aliyê muxabiratî ve, her ji aliyê hikimranî û dewletdarî ve ev kesayetiye bi kesayetiyeka giring li ser astê Tirkiyê û rengê em bişên bêjin li ser astê Rojhilata Navîn jî tête niyasîn. Ji ber hindê seredana wî bo Kurdistanê bi taybetî û bo Iraqê bi giştî Seredaneka giring e çunke ew kesayetî şandib xwe meselen gelek cara şandib kesayetiya şanda tête niyasîn evê ku seredanê dikin ji ber hindê jî serkêşa wî bo vî şandî giringiyekê dete vî şandî ji gelek rûya ve. Derbareyê wê pirsyara ku te pêşkêş kirî kek hekar ez dibînim zêdetir ji badokekê yan dosyeyekê di navbera Iraq û Tirkiyê de bi giştî, Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de bi taybetî heye. Ev dosye hindeyekî ji wan helawîstîne, hindeyekî ji wan karekî kêm tê de tête kirin, hindeyekî ji wan aloz in, hindeyekî ji wan pêtivî zêdetir karkirinê ye. Em şên binav bikin babetê hebûna çekdaran li ser sinûrê Tirkiye û Iraqê, babetê avê di navbera Tirkiye û Iraqê de, babetê henardekirina petrolê û ew ew borya ya ya neftê eva ku di axa wan de derbas dibîtin, babetên yên bazirganî di navbeyna Tirkiye û Iraqê de ku dergehekî herî serekî bûye bo Iraqê bigihîte bazarên Ewropa û dinyayê di rêka Tirkiyê de. Ev babete hemî babetên danûstanê ne di navbera rayedarên Iraqê û Herêma Kurdistanê û şandê mêhvan evê ku ji Tirkiyê hatî ji ber hindî jî em dibînîn ew kesanên peywendîdar bi van dosya ve digel xwe înayne û hatiye li Herêma Kurdistanê li Hevlêrê digel kesayetiyên herî bilind wekû Serokê Herêma Kurdistanê Berrêz Nêçîrvan Barzanî û Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Berrêz Mesrûr Barzanî di danûstandin û kombûnewena dane. Belê kak Rênas, helbet ev civîna weke te gotî komeke babet û pirsên daliqandî yên halawîstî navbeyna van du aliyan hene. Lê pirsa herî zeq mijara careke din şandina nafta Herêma Kurdistanê ye. Tu zanî bo pênc mehan ev nafta hatike ragirtin. Wezîrê Wizeya Tirkiyê, Wezîrê Nafta Iraqê jî beriya du roja li Tirkiyê bû. Û hevdem berhevbûna Wezîrê Enerjiya Tirkiyê jî di çerçevê vê civîna digel Serekwezîrên Kurdistanê de. Gelo tu nabînî ku ev pirse bi lez û bez berev pêş ve diçe? Tu nabînî hîviyek heye ku êdî ev pirse çareser bibe? Tebîî 5 heyv ragirtina nefta Herêma Kurdistanê lezûbezî nîne, ne direngî ye, çunke nehinartina nefta Herêma Kurdistanê çi aliyekî jê mistefîd nîne, ne aliyê Iraqî bi xwe wekû hikûmeta sentral ne jî aliyê Tirkiyeyê ne jî Herêma Kurdistanê. Zerer bi hemî aliya ketiye, bes te dît yekî ji kartên givaştin û fişara ku hikûmeta Iraqê bi heman eqliyeta berê tînîte ser Herêma Kurdistanê bi kar înana evan kartên cûre û cûre digel Herêma Kurdistanê piştî biryara mehkema nîvdewletî li Fransa hatiye dan, ziyanif hemî layekî ketiye û hemî la jî nûke peşîmanî wê çendê nêdivêtin careke dî pêdaçûnê bi wê biryarê da bike. Nehête veşartin jî ku rengê aliyekî teknîkî jî di babetê hinartina Neftê de hebîtin ji egerê wan pîvelerz û erdhejên bi Tirkiyeyê ketîn hindek ciha zerer gihişt bîte boriya neftê renge derfetek baş bît bo biserûberkirina ewan xet û paypa jî lê ewa serekî biryara mehkema Frensî bûye nûke belê pêtiviyê hemî alî tu rişt bin li ser vê çendê yanî ew ziyana ku gehandî Derencamê hizirkirineyeka tesk û eqliyeteka paşveroy ku wan pê we ye dê bi vê rêkêşên fişarên zêdetir hîne ser Herêma Kurdistanê ku nefta wê nêhête hinardekirin ji bo radestkirina evê neftê. Diyar e hikmê haydarbûna me ya nêzîk ji şandê danûstandkarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel Bexda her li destpêkê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev kêşe û girifte nebûyne ku bişên bigehine rêkeftineka ya hevpişk di navbera her du aliyan de. Lê xala herî serekî li dev me babetê derbaskirin yan jî pesendkirina yasaya neft û gazê bûye li Iraqê ku heta nûke ev yasaye hatiye maye helawîstî ji egerê helwîstên siyasî eger ne ji egerê helwîstên aborî û perjewenda hevpişka her du aliya bîtin. Renge baştirîn pêngav ew bîtin ku ev yasaye bihête derçûandin ji perlemanê. Yê yê Iraqê ku ev e zêdetirî 15, 15, 18 salan e ya li ser refatkên licna ya ya neft û gaz mayo û û toz ya ketiye ser hazir nînin eslen danûstanê li ser bikin. Li vê dimayekê gehiştîne wê qenaetê ku pêtiviya ev yasaya dubare bihête rêkxistin li ser hindek boçûnên êkxistî. Yanî di navbera her du aliyan de. Eger ew pêngav bête avêtin bi şêweyekê yê rotîn, bi şêweyekê otomatîk ev gîr û giriftên ku hene dê ew gîr û girifte berev dimahîkê çin. Çunke bi rastî jî di destûrê hemîşeyê Iraqê de selahiyatên hemû aliya hatîne diyarkirin. Lê bi tune eva ku dibêjitin weyunezem biqanûn nehêle bihête rêkxistin bi yasayekê çunke di destûrî de hindek mafên Herêma Kurdistanê bi taybet jî li ser wan kêlgehên ku berî sala 2003 hatîne vedîtin û petrol jî hatiye derînan, diyar e hikûmeta Herêma Kurdistanê desthilateka reha bi ser de heye û mafekî wê siruştî ye ku bişitin bazirganiyê bi evê neftê û evê petrolê biketin. Eva dî jî dimînîtin babetê girêbestên kompaniyên neftê yên Herêma Kurdistanê digel wan kompaniya evê hatîne kirin. Ev e tişteyeke divêtin ji nefeqatê siyadî bihête serifkirin. Babetekê gelek ron û aşkere bi tenê ew nebîtin hikûmeta ya Iraqê divêtin xwe li gêliyê bidetin yan jî xwe ji vî babetî la bidetin û mihewelê biketin rêkê dî bîn tevkarînan. Spas yanî derencam, em dibêjin spas bo Xwedê derencam ew e ku gehiştîne wê qenaetê ku divêtin ev ragirtine nemînîtin û careka dî dest bi hinardekirina petrola Kurdistanê bikin ta ku hîç lehenek zerer û ziyanê neketin. Dibe gelek caran me got bît û niha jî tewqît giring e em vê bêjîne ve. Tu dizanî Iraq weke êkî ji welatên bi bandorên hinardekirina navtê ye 90% Dahatê wê ji naftê ye, lê welatekî heta vê gavê yasayek nîne bi taybet bi naftê û çakiya îdarekirina vê pirsê. Êkî ji babet û pirsgirêkên zîqê navbeyna Hewlêrê û Bexda mijara naft û gazê ye çakiya teamilkirinê ye. Tu zanî ev proje yasayê naft û gazê li 2007 çibû nava parlemanî. Li hindek aliyên niha ku bêguman hewl didin kêşan dirust bikin, bi sedema ku ev bû serweriya Iraqê metirsiya û heta dawiyê ev yasaya nekefte di meriyetê de. Ev proje yasaya gel û vê gavê jî eger kevîte di meriyetê de nava parlemanî bête nîqaşkirin tu nabînî derdê yasayê budce bête birin. Hindek aliyên din dîsan ber û vajiya berjewendiyên Herêma Kurdistanê evî yasay proje yasayê bike ne yasa. Tiştekî seyr e semere ku behsê serweriyê yanî serwerî weko kartekî tête bikarînan layenên siyasî bikartînin dijî layenên diyên siyasî. Eger bezandina sinûrî hebûna. Eşkal û enwaên corbicorên leşker û esker û çek û fesîle û û milîşyata di Iraqê de pêşelkirina serweriyê nîne. Vebûna tuxîba, kontrolkirina mînaên Um Qesr û yên Besra û Faw û Şlayê hindek milîşyata ve pêşelkirina serweriyê nîne. Kê bi vê dibihête di Iraqê de, kê bi vê derkevîtin. Eslen vîze û pasport pênevên pêşelkirina serweriya Iraqê nîne. Bi mixabinî ve dibêjim bê siûdtirîn, bê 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 yanî erzantirîn 10 pasportên dinyayê êk ji wan pasporta Iraqî ye. Pêşelkirina serweriya Iraqê nîne. Meselen diplomat karên Iraqê biçûkê wan mezintirîn kêşe û muşkîlat paytextên dinyayê dikin. Îhanekirin û dabezandin nîne ji simet û heybeta serweriya Iraqê. Bes wextê tête ser babetê ku Kurdistan pêngavekê berev pêş pavêjîtin. Dibêjin ev e girêdayî serweriya Iraqê ye. Bilakis ev cure kare dişên bi çavekê dî bihêne lênêrîn. Yanî Kurdistan ya dibîte beşek ji bilind ragirtina evê serweriyê ye. Harîkariya hikûmeta merkezî diketin ku ev serweriya baştir bibîtin. Nek wekî evê ku rayedarên Bexda û diplomat karê wan dikin yan jî dam û dezgehê wan dikin ku bûyne sedemê nizimkirina evê evê Siûdê yan jî nizimkirina ev ev astê serweriyê. Evan wekî Herêma Kurdistanê diketin çêtin bibîte piştbestinek yanî çêtin bibîte stînek li pişt ragirtina serweriya Iraqê şan bi şanên dezgehên dî evê diku divêtin vî biwarî da şol bikin. Peywendiyên Herêma Kurdistanê digel welatan baş bin bo Iraqê baş e. Peywendiyên Herêma Kurdistanê digel welatan xirab bin bo Iraqê xirab e. Çunkî ew Iraqê a ku bi distûrekî bi distûrekî îxtiyarî em em pêk ve hatîne girêdan, başbûna beşekî Iraqê bo hemû Iraqê başî dizivrîte ve. Bes ev eqliyeta nûke rayedariyê li Iraqê diket mixabinê pî şiklî hizir naken yan pî şiklî bîr nakene ve heman ew eqliyeta caran e ya berê ya kevin eva ku pê we bîtin bi xilasbûna Kurda dê dê Iraq pêşkevît û avedan bîtin. Ez dibînim hîç babetî girêdanekî bi serweriya Iraqê ve nîne, zêdetir ji wê ew aliyên siyasî wekû karteyeka givaştinê yê li ser Herêma Kurdistanê bi kar tînin û zerera bi kar înana evê kartê gelek zêdetir e ji wê qazanca ku digehînî te wan a. Rênas Cano, mamostayê zanîngehê ji Duhokê. Spas kak Rênas.